Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Hîjdehê heyva Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ku yazdehê meha Gulanê ya ji sala 2020 a roja Duşembê li gundê Xelîla Em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevan me xwest em îro hedîseke pêxember aleyhi selatu weselam qiseyeke ku ji me re dibêje ku em ji xwe re ders û îbret jê bistênin em dixwazin bi bîr bênin. Ebu Hureyra ashabiyê pêxember e aleyhi selatu weselam ji pêxember radigihêne ji pêxember rîwayet kiriye pêxember aleyhi selatu weselam gotiye Ji xeyna sê zaroka pê ve kes di dergûşê de hêna di pêçekê de di dergûşa xwe de kes neştexiliye. Sê zarok di dergûşa xwe de hêna yek rojî hêna ku şîr dixwê bi izn û qudreta Xuda xeber daye û ştexiliye, hatiye ziman. Yek ji wa kî ya? Îsayê kurê Meryem, pêxemberê Xuda. Yê di duwa hevalê Cureyc û yekî din jî heye, mesela wa her siya înşallah em ê bibêjin. Heçîka Îsayê kurê Meryem ku pêxemberê Xuda bû. Diya me Meryem keça Îmran a. Hazretî Meryem hê bi zarokatî diya wê wê dabû xizmeta camiyê, xizmeta camiya Qudsê, Beytul Meqdisê xizmet dikir. Hazretî Zekeriya ew jî pêxemberê Xuda bû, guhdarê wê bû. Guh lê dikir, wê jî xizmet jê re dikir. Gelek cara Hezretî Zekeriya diçû cem odeka Meryemê ku pirsa wê halê wê bike ka îhtiyaciyê te, hewcedariyê te, lazimatiyê te hene nîne. Hezretî Zekeriya pêxemberê Xuda ye diçê cemê ku vaya texlît texlîtê xwarina li cem in. Zistan bana xwarin û taamê Havînî li balê na. Havîn bana xwarin û taam û fêkiyê zistanî li cem Meryemê peyde dibûn. Hezretî Zekeriya jê dipirsê dibê ya Meryem ev xwarin ji ku dê ji te re tên? Hezretî Meryem dibê ji cem Xuda. Lewra Xwedê Teala rizq didê kesê ku bixwaze bê hed û hîsab Xwedê Teala rizq didê wana. Ev Hezretî Zekeriya jî pêxemberê Xuda ya emrê wî hatiye sed salî wana û pîreka wî jî eynî wilo heta niha zarok neanîne newilidandiye. Hezretî Zekeriya jî zarokê wî çênebûne. Hezretî Zekeriya li wê dê difikirê. Li wê dirê weka Fikir dike ji xwe re dibê maşallah ew xwedayê ku havînî fêkî û teamê zistanî bênê û zistanî fêkî û teamê havînî karibê çêbikê naxwe em ez û pîreka xwe çiqam kal û pîr bûne jî pîre em wê xwe teala zaroka wê bidê ma hêviya xwe ji xwedê qut nake û dua dike dibê ya Rabbî ewladekî warisekî bide min Got bibe waris ji min re. Xwedê Teala mizgînî didiyê de dibe wê kurekî te çêbibe navê wî Yehya ye. Beriya niha jî kesî ev nav li zarwê xwe nekiriye. Ê dibe ya Rabbî ma nîşana ku zarokê min ê çêbibin pîreka min ê bi halekî bê nîşana wê çi ye? Ez ê çilo zanim ku va pîreka min bi hem nebûye. Dibe heta sê roja tê nikaribe biştexilê. Yanî zimanê te wê nikaribe biştexilê îlla tê bi îşareta. Weke yekî lal tê bi îşareta bi hevalê xwe re tê biştexilê. Bi vî hawayê Xwedê Teala ewladekê Hezretî Yehya dike nesîb Zekeriya re. Îda wene mesela Hezretî Meryem. Meryem jî rojekê dîsa. Di ciyê ku tê de îbadet dike wilo odeke wê heye. Di mêzênê ku xortek hatiye cemê. Xortek tê cemê. Hezretî Meryem jê re dibêje ez hîfza xwe dikim bi Xuda ji te. Yanî ev xort jê re dibêje ez hatime ku mizgîniya kurekî bidime te. Hezretî Meryem dibêje ma wê çawa zarwê min çê bibin? Di gel ku tu zilamekî dest nedaye min wa ne pîreke xirab im jî. Ma wê çawa zarokê min çê bibin? Ev xortê ku hatiye cemê melaîketê Xuda Cebraîla xwe kiriye şikilê xortekî da hatiye ba diya me Meryem mizgîniya kurekî diyê da. Hezretî Cebraîl bi emr û fermana Xwedê pif dike paşna wê pif dikiyê da û bi dest xwe re bi hemle dibê. Bi wê pifkirinê re dayika Îsa diya me Meryemê bi hemle dibê. Meryem nezewiciya. Meryem ne pîreka haşa xirab e û zinakar e. Bi izn û qudreta Xuda diya me Meryem bi hemle dibê û bi dest xwe re jî diçê dervayî bajêr li ber çemekî li binê dara xurmê hemlê xwe datînê. Cebraîl jê re dibêje destê xwe li darê bida wê xurmê nû ji te re biweşin û tê avê jî vexwê, ava xwe dibexwê, xurmê xwe dixwê û zaroka xwe Deynê ser milê xwe wê werê. Ê dibe ya Rebbî ana ez ê çawa ji însanan re bêjim, însan wê ji min re bêjin te ev ya Meryemê te vê zarokê te ji ku dê aniya? Meryem ne zewiciya. Te ev zarok te ji ku dê aniya? Ez ê çi cewaba însana bidim? Xwedê Teala bi wasîta Cebraîl dibê tê bibêje min nezir kiriye ku ez neştexilim. Tu neştexile bi zaroka xwe bi îşaret bike bê bila zaroka min biştexilê. Zaroka xwe Îsa li ser milê wê û tê. Tê gowerê malê. Milet tê pêşiya wê dibe ya Meryemê te ev zarok te ji ku dê anî? Diya te ne pîreke xirab bû ku em bê wela tu jî lê çûya. Hezretî Meryem îşaret dike yanî bê min nezir de kiriye ku ez neştexlim. Bi zaroka xwe be îşaret dike bê bila zarok biştexlî. Dibê ma çawa me bi yekî re xeber bidin ku hê dergûşê de zarok e dergûşê de ye, hê di pêçekê de ye. Ma em ê çilo pê re biştexlin? Gava wilo dibêjin bi izn û qudreta Xuda Hezretî Îsa xeber dide dibê Înnî Ebdullahî, Ez ebdê Xuda me. Ataniyel kîtab, Xwedê Teala kîtab daye min. We cealenî nebîyen û ez kirime pêxember. Û emrê min kiriye ku ez ji dayika xwe re ez î baş bim. Û emrê min kiriye bim limêjê. Û xeber didê. Ava Hezretî Îsa hê yek rojî bê bav çêbûye, bavê wî nîna. Xwedê Teala ji diya wî Îsa yanî ji diya wî Meryemê yanî ji pîrekê bi tenê jî gava Xwedê Teala bixwaze bê bav zarok çêdibe. Yanî adet tişta adet ku Xwedê Teala ji bavê me Adem heta qiyametê zarok ji çi çêdibin? Ji bavekî û ji dêkî. Lê Xwedê Teala canna ji bo îbret û mucîzeyê eva halo jî çê kir, yanî got gava ez bixwazim ez ji dayikê tenê jî ez dikarim zarokekî çê bikim. Yanî li ba Xwedê tiştekî xerîb nîne, ne tiştekî ecêb e. Ma ew Xwedayê got di nava wê heriyê de, di nava wê qurmê darê de wan fêkî û teamê Got te'ma wa, rengê wa, vîtamîna wa, bêhna wa jev cuda cuda çê dike. Ew dara got hewşa me de ya. Heger dara sêvê bê, heger dava dara xoxê bê, heger ya mişmişê bê, heger ya erika bê, heger ya were hasil bê ya çi dibê bila bibê, pirteqanê bê, sêvê bê, mûzê bê, ya tuwa bê, Ya bihîvê bê, ya gwîzê bê, ya ew Xwedayê ku ji wê darê texlît texlîta wî teamî derdixê, ma karê ji dayikê jî bê bav zarok çêkê. Ma ma qey ne ecêb e ku ji bav û dê jî ma yanî ma qey ev ne ecêb e. Hengî me dîtiye dîtiye ji me ne ecêb nayê. Yanî tovê bav. Di malzaroka dê de bi cih dibe û di nava neh heyva de şeş heyva de zarokekî bê kêmanî, bi çav, bi guh, bi ziman, bi mîde, bi qelb, bi gurçik, bi filan, bi rûvî, bi xwîn, ebqa ê çilo çêdibe? Bavê wî û diya wî bi destê xwe çêkirina. Gotina ha bila çavê kurkê me keçika me halo bê, ji rengê pora wê halo bê, birhê wê bila halo bin, guhê wê bila halo bê. Ma wa ev çêkiriye? Na. Weke xwarineke ku di sîtilê de çê bikin, kamê xwarineke bi dilê xwe bila xweya wê hilqas bê, yaxa wê hilqas bê, dermanê wê hilqas bê. Ma wa çêkiriye? Na. Ew Xuda yanî ev jî Tiştekî ecêb e li ba me. Yanî ji Xwedê re hemû tişt weke hev in. Ev yek, Îsayê kurê Meryemê hê di dergûşê de bi izn û qudreta Xwedê ştexiliye. Bûye pêxember. Û yek jê hevalê Cureyc. Heçî Cureyc bû di zemanê Benûsraîliya de însanekî îbadetkar bû, abid bû. Ji xwe re weka ezêlkekê, xanîkekî, holikekê bi heriyê, bi kerpîça, bi çîta, bi darik marika xanîkî xwe çêkiribû û ji xwe re di wî xanîkê xwe de bû. Ji xwe re taat û îbadet tê de dikir. Rojekê ji roja diya wî tê di bakiyê de û ev Cureyc jî î di ser limêjê de ye. Dê di bakê kurê xwe dibe ya Cureyc. Ev Cureyc jî dibe ya Rebbî jalîkî ve diya min di bakê min û jalîkî ve ez ê ser mêjê de ma. Ka çawa bikim? Axir cewaba diya xwe nadê û li mêja xwe dewam dike. Ev ji xwe re taat e yanî li mêjê zêde sineta dike. Diya wî çiqat bakiyê de bi diya xwe ve cewab nadê heta dê diçe. Bû roja din sibehê roja diduwa dîsa diya wî hat Ji derve ve bakire kurê xwe Cureyc, Cureyc û dîsa Cureycî ser mêjê de ya. Wey Rabbî diya min û li mêja min. Jalîkî ve diya min û jalîkî ve li mêj. Ez çawa bikim? Axir. Dîsa li mêja xwe berdewam dike û guh li diya xwe nake. Dê dîsa vegera. Bo roja sisiya dîsa diya wî hat Got va kur di ser mêjê de ya. Dîsa va kir got ya Cureyc. Cureyc dîsa guh neda diya xwe û li mêja xwe dewam kir. Diya wî vê neqlê nifir li kurê xwe kir. Got ya Rebî kurê min nemirêna heta go li rûyê pîrekê zinakar mêzênê. Yanî bikeve bela pîrekê de. Pîreke vayê zinakar. Pîreke pîs e xirab. Nifir lê kir. Dibê ev zilam cure jî însanekî yanî xelkê zaf behsa wî dikir bi qencî û behsa îbadetê wî dikirin. Yanî bûbû nav û deng. Di nav milet de hingî însanekî wilo bi îbadet ve mijûl bû. Benûsraîliya behsa Cureyc û îbadetê wî kirin. Dibê pîreke zaf spehî û xweşik li wa dera hebû. Yanî xweşikatiya wî nabû deng dabû ya wê pîrekê. Pîreke zinakar bû, xerab jî bû. Vê pîrekê ji milet re got got ana got hûn bixwazin ez karim wî ji rê derxim. Got ez karim Cureyc ji rê derxim. Rabû ev pîrek çû bi dora vî Cureycî ket. Kur û nekir Cureyc pêça xwe nedayê da guh lê nekir. Yanî pîrekê dixwest ku Cureyc ji rê derxê, ev Cureyc pê re zinayê bike û wî bihetikêne. Li ba Xwedê jî û li ba însanan jî wî bihetikêne. Lê belê Cureyc pêça xwe nedayê da, guh lê nekir. Gava pîrekê kur dît ku kur û nekir Cureyc ji rê dernaxe, Cureyc cewaba wê neda, xirabî pê re nekir. Ev pîrek Çû cem şivanekî ku ew şivan jî li dora wê kolika Cureyc, xanîkê Cureyc ji xwe re paz mazê xwe diçêrand. Şivanekî li wa dabû vê pîrekê çû bela xwe li şivan da. Pîre zilam bi wê pîrekê re zina kir û zarokekî wê pîrekê çêbû. Wî şivanî bi wê pîrekê re zina kir. û zarokek jê çêbû. Pîrekê got wala ha ev zarok got ji wî Cureycê got hûn behsa wî dikin hûn bêj zehf qenc a û îbadet dike got aha vaye ev zarok ji wî ya. Dibe êdî însana bi ser de ketin hatin bela xwe lê dan wî ji xanîkê wî derxistin û xaniyê wî bi serê wî de xira kirin û lê dan. Ya got çi bo bûya? Çima hûn bela xwe li min din? Ev mesele çi ye? Dawe çi ye hûn bela xwe li min din? Ya hûn gote bi vê pîreka hena zinakar re gote zina kiriye û ev zaroka hişte çêbûye. Me bi çavekî mezin te dimêzan. Me bi çavekî qenc min te dimêzan. Avayetî pîsî. Ev pîreka henê te pêre zina kiriya û ev zarok jî şite çêbûye. Ya got ka wî zarokî bênin. Curêc got ka wî zarokî bênin. Zarok anîn. Heyra got dev ji min berdin ka heta ez hinekî li mêj bikim. Ez dua bikim. Cureyc li mêjek kir, dua kir. Wextê ku êdî ji li mêja xwe xilas hate cem wî zarokî ha wiha li ûrê wî da. Wilo îşaretî ûrê wî kir. Li ûrê teliya xwe wilo li ûrê wî da got ya zaroko bavê te kî ya? Zarok xeber da bi izn û qudreta Xwedê got kurê got bavê min filan şivanê heye. Wî zarokê xeber da. Wiha ev şivanê filan şivanê he got bavê min e. Bêdî milet poşman bû berê berê xwe dane Cireyc dest û ningê wî maç kirin û xwe pê ve yanî xwe pê dane efûkirin û got ka em ê vê carê xanîkê te em ê ji zêr û zîv em ê ji zêr got em ê çê bikin. Berê xanîkê wî ji darika bû, ji qirşika bû, ji hariyê bû, got na. Got weke berê ji hariyê dîsa ji kerpîça çêkin û xilas. Rabû dîsa çêkirin. Ebû dido. Eva vê cureycî bi îbadetê xwe ve mijûl bû lê wextê got diya wî hat bakiriyê de diviyabû got diya xwe cewaba wê bidê. Bila dev ji mêja xwe naber dabanê de çibane bi diya xwe ve Ka bê dê çi jê dixwazê. Eva diya xwe vegerand, cewaba diya xwe neda, heta dê nifir lê kir, nifirê dê lê qulibî. Ji vê dê hate fehmê ku dibê ku em dilê dê û babê xwe nehêlin, lewra wexta ku êdî bêdeaykê nifirekê li me bikin, deayê wana ê dê û baba meqbûl in. Duayê qencî jî zarokê xwe re bikin meqbûl in û duayê neqencî jî bikin meqbûl in. Lê belê wextê ku dê wî zarwî dilê dê û bavê xwe hiştibê, tiştekî guneh kiribê, zulm û tadayî li dê û bav kiribin ku dê û bav nifira bikin wê nifir qulibin. Lê wextê ku ti guneh va zarwa ti guneh nekiribê, wezîfa xwe li buara dê û bavê xwe anîbine cih. Ti neqencî li bara dêwbavê xwe nekiribin, dêwbav çiqa nifira bike jî hingî nifir naqulibin yanî. Normal em nifira li însanekî dî jî bikin, gava ti teadel me nekiribê, ti zulm me nekiribê em nifira lê bikin, ew nifir ji xwe êdî li me divegerin, li wî naqulibin, li me diqulibê. Lê wextê ku zulm û teadayî li me kiribê, neheqî li me kiribê, em bê ya Rabbî heqê me jê re nehêle em nifira lê bikin, hingî em pê gunehkar jî nabin û nifirê me qebûl bibin. Lewra Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje xwe ji bêde'iyê mezlûmî xwe biparêzin. Yanî mezlûm ê ku zulm û neheqî û teadayî lê tê kirin, wexta ku nifira li we bike bêde'iya li we bike bêde'iyê wî di navbera wî û Xwedê de perde nîne. Wê Xwedê Teala duayê wî qebûl bike. Lê belê dîsa ava hey kete bela wê pîrekê de. Kir goyîdî bi çav wê pîrekê ket. Lê ji bo goyîdî zina nekiribû, bi rastî jî zina nekiribû, bêbextî lê hatibû kirin, Xwedê Teala wî çi kir? Wî rûspî derxist. Kir ku ew zarok bi ziman bû, ştexilî û ew bêbextî ser rabû û rûspî derket. A. Lê xetakek kiribû li bara diya xwe. Bi sebeb wê xetayê heyketa yanî hinekî serê wî êşa. Lê ji bo ku êdî zina li dora wî nebû, zina nekiribû, ew bêbextî lê hatibû kirin, Xwe Teala wî di wir de rûspî derxist. Yê sisiya, zaroka sisiya ku di dergûşê de hê bi zarokatî ştexilîne, dibê zarokek bû, diya wî şîr didayê de, şîr dixwar, Wiha li ber singa diya xwe ya diya wî şîr didiyê de. Dibê zilamek dûr e derbas bû li ser heywanekê, li ser haspekî siwarbûyî ya, haspekî wilo xweşik û spehî û ew zilam bi xwe jî cil û bergê wî xweşik û spehî. Yanî weke ku bê zilamekî mezin, weke ku bê zilamekî. Zengîn. Weke ku bê pêşkêşekî însana bû. Weke niha ku tu bê çi? Em bê axakek, begek, mîrek, baqanek, walîkek, qaymeqamek, zengînek, fabrîqatorek. Yanî wilo însanekî zengîn. Mo bêya xwezî, mo xweziya xwe pê bênê. Dibê ev zilam di ber wan re derbas bû. Dayika wî kurî got ya Rabbî got kurê min jî weke vî zilamî lê bike. Bila kurê min jî zilamekî wilo bê. Dibê vî zarokî dev ji singa diya xwe qera û berê xwe lê mêzan wî zilamî mêzan. Got na ya Rabbî got min weke vî zilamî lê neke. Û dîsa berê xwe da singa diya xwe û singa diya xwe dimişt. Dîsa şîrê xwe dewam kir. Eynî pêxemberê me jî wextê ku vê meseleyê ji eshabiyê xwe re dibêje, pêxemberê me teliya xwe dike devê xwe de dimişê. Yanî zarok halo singa diya xwe dimişt. Eshabiyê ku êdî vê dibêje jî eynî êdî dibê pêxember halo kir. Dîsa şîrê xwe berdewam kir, kêlî kedî qederek tê ve çû, dibê pîrekek milet pîrekeka dikişkişênin û li wê pîrekê didin. Goba milet pîrekekê dikişkişênin û lê didin û jê re bê te zina kiriya û te dizî kiriya û lê didin. Ew pîrek jî dibê Hasbiyallahu ve ni'mel wekîl. Xuda besî min a û Xuda wekîlekî qenc a. Xudê wekîlê min a ku min ne dizî kiriya û min ne zina kiriya. Bêbextî li vê pîrekê hatiye kirin û milet jî bawer kiriya û lê didin û dibê te zina kiriya û te dizî kiriya. Ew jî dibê Xuda besî min a. Xwedê besî min a û Xwedê wekîlê min a. Dibê diya vî kurkî got ya Rabbî got kurê min weke vê pîrekê lê neke. Bila kurê min ne ne weke vê pîrekê bê. Nekeve vî halî de. Bila kurê min weke vê pîrekê ya Rabbî kurê min weke vê pîrekê lê neke. Dibê vî zarokî dev ji şîr qera dev ji singa diya xwe qera û lê mêzan. Got ya Rabbî gonana min weke wê pîrekê lê bike. Got min weke wê pîrekê lê bike. Dibê li wê derê dê û kur berê xwe dane hev bi hevdu re şitexilîn. Êdî dê ma ecêmayî. Got min got bila kurê min weke vî zilamê hebe ew jî wilo weke wî bibe serok û mezin û zengîn. Halê wî xweş bê. Te got na. Got min got zilamekî wilo xweşik û spehî bejn û bala wî û cilê wî min got zanê got wilo zengîn e. Zilamekî mezin e. Min got ya Rabbî kurê min jî weke wî bike te got na. Û ev pîreka hat derbas bû, xelkê lê dida û got te zina kiriye û te dizî kiriye. Min got ya Rabbî kurê min weke wî lê neke. Te got na na ya Rabbî min weke lê bike. Çima te wilo kir? Dê êdî ji kurê xwe dipirsê. Gava dît got kur xeber da, êdî dê ev pirsê her ji kurê xwe kirin. Kur jî cewaba diya xwe da, got ev zilamê her zilamekî zalim bû. Zilamekî ji Xwedê netirs bû. Zalimek bû. Erê wilo bejn û bala wî, şekl û şemalê wî, cil û bergê wî, hespê wî. Erê wilo mox dunyewî xweziya xwe pê tênê lê însanekî zalim bû, ne di riya Xwedê de bû. Însanekî xirab û pîs bû. Te jî te got kurê min weke wî lê bike, min jî min got ya Rabbî min weke wî lê neke. Û ev pîreka henê erê xelkê lê dida, eziyet û îşkence lê dikir û digot te zina kiriya, te dizî kiriya. Lê belê pîreke salih bû, pîreke qenc bû, pîreke ji Xuda tirs bû. Dizî nekiribû, zina nekiribû. Te got kurê min weke wê lê neke, min jî min got nana ya Rabbî bila ez weke wê pîrekê ez ê qenc bim. Min jî weke wê pîrekê qenc bike. Belê gelî temaşevanan. Ji vê dirê gelek ders û îbret hene ku em bistênin. Lê belê wilo bi kurtayî em bisekinin. Ji vê dê çi hate fêmê? Gelek tişt hene. Dunyewî ku ho xweziya xwe bi wa tênê, ho dibê xwezî zaroka min jî weke va bana. Lê belê ne qenc a. Mesela niha va sanatçi ya, va şerqîcî ya, va futbolcî ya, va sînemacî ya. Vanê ku di riyê xirab û pîs de ne. Ev sanatçî, ev şerqîcî, ev sînemacî hemû di rêyê pîs û xirab de ne. Bi çîplaqliqê ve, bi tazîbûnê ve, bi zinayê ve, bi fihûşê ve, bi qumarê ve, bi îçkiyê ve, bi esrarê ve yanî bi her hawayî ji riya Xwedê derketîne. Lê di va televîzyona de em li wa dimêzênin, halê wa yê xweş a, erebê wa luks in, vîllayê wa û zengîn in, filan in, bêvan in. Em dibê xwezî zaroka me jî weke wa bibe sanatçî, şerqîcî, filan, bêvan di filîma de bileyzin, bila perê wa hebin. Yaw temam perê wa dunyewî hene lê ji riya Xwedê derketîne. Fehşatiyê dikin, keça te kurê te wê di wî dîzî filîmî de wê bileyzê, wê xwe rot û tazî bike, wê di wî filîmî de bibe jina yekî, wê bibe nizam çî yekî û wê bi hev re pîsîtî û heramî û xirabiyê bikin, xwe rot û tazî bikin. Kurê te eynî wilo bi îçkî, bi qumarê, fehşatiyê ve ji riya Xwedê derketî, em ê xweziya xwe ba bênin bila kurê me jî halo bê. Erê dunyewî pere pê ve tên. Lê belê ji riya Xwedê derketîne em xweziya xwe ba nênin. Mezê vê pîrekê jî wextê ku bi çav wî zilamê wilo ket, got bila ya Rebî got kurê min jî weke vî zilamî lê bika. Wextê ku mol şekl û şemalê wî zilamî dimêza min ho zanê got ev zilam wilo zilamekî ji mal mezina ya û zengîn e, halê wî xweş e, weke niha me bê vanê zengîn, fabrîqator, ya ji te re bê sanatçî, şerqîcî, futbolcî, sînemacî. Erê halê wa wilo xweş e, erebê wa luks in, lê belê ji riya Xwedê derketîne, a xirab in, a zalim in, a pîs in, fahîş in, zinakar in, îçkîcî ne, qumar in, esrarkêş in. Va pîreka, erê mankên in, şerqîcî ne, filan in, dansoz in, namûs nîne, îman nîne. Ji riya Xwedê derketîne, bedena xwe, goştê xwe difiroşin. Erê pereyî dî pê ve tên, lê belê çend rojê dinyayê ne. Bila keçê me nehesilne wa. Em nehesilne wa bê bila keçê me jî weke vana fehş bin. Lê hinek hene rebenokî ne, feqîr in, belengaz in. Lê li ba Xwedê Teala aqenc in. Li ba Xwedê Teala salih in, guneha nakin, a mo xweziya xwe bi wana bênê. Belê, Xwedê Teala me bigerênê ji ê qenc, ê salih, ê weka vê pîrekê, ne weke ê wî zilamî. Xwedê Teala me bigerênê weke vê pîreka ku wî kurkî goya Rebî min weke wê pîrekê bike. Me negerêne weke wî zilamê zalim. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.